إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. Ronakbîr û zanayê ola Îslamê yê ji Rojavayê Kurdistanê Doktor Şêx Meşûq Xeznewî di derbarê mafên neteweyî yên miletê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê xwedî gotin û helwestên bihêz bû. Her wiha wekî zanayekî ola Îslamê xwedî bîr û baweriyên nerm û modern bû û ji ber helwest û nerînên xwe yên bihêz û wêrek di warên olî, neteweyî û mirovî de ew di sala 2005an de di bûyereke bi guman de hatibû revandin û şehîdkirin û ji ber hezkirina xelkê ji wî re heta roja îro li Rojavayê Kurdistanê bi navê Şêxê Şehîdan tê binavkirin. Meded şêxê min meded Ew ji peyatê pîroz Li min û kiriye Newroz Ew ji peyatê pîroz Li min û kiriye Newroz Meded şêxê min meded Meded xeznewî meded meded. Kurê Şêx Meşûqê Xeznewî Şêx Murşidê Meşûqê Xeznewî li ser kesayetiya bavê xwe dibêje ku ji dema şoreşa Şêx Seîdê Pîran ve piraniya şêx û melayên Kurd dûrî êşa miletê Kurd bûn heta ku Şêx Meşûqê Xeznewî derkete holê û li mafên miletê Kurd xwedî derket. Şêx Meşûqê Xeznewî şoreşek bû bi tena xwe. Şoreşek bû di beşê xwe yî olî de, şoreşek bû di beşê xwe yî netewî de. Şoreşek bû di beşê xwe yî netewî de, demê ku da diyarkirin ku cihê miletê Kurd di vê ola hay pîroz de heye. Ji ber ku mixabin ji dema şoreşa Şêx Seîdê Kal û heta zuhûra Şêx Meşûqê Xeznewî axlebê şêx û melayên musulmana ê Kurda dûrî êşa miletê Kurd ketin, dûrî pirsa Kurd ketin ta radeyekê ku civaka Kurda bê hisa ku dînê Îslamê ne dînê wê ye. Û ji ber vê yekê jî di cejna Newrozê de Şêx Meşûqê Xeznewî bi şaş û cibhê xwe ji milet re digotiye, Eger we pê hisan ku cihê we di mil dînê Îslamê de nîne, digo ez jî bi netewa xwe re. Peywendiyên Şêx Meşûqê Xeznewî li gel piraniya partiyên tevgera siyasî ya Kurd li Rojavayê Kurdistanê baş bûn û ew di derbarê mafên neteweyî yên miletê Kurd de digihiştin hev. Endamê Polîtbîroya Partiya Yeketiya Kurdistanî siyasetmedar Hesen Salih dibêje ku Şêx Meşûqê Xeznewî xwedî bîr û baweriyên neteweyî bû û dixwest yekrêzî di navbera partiyên tevgera siyasî ya Kurd de çêbibe û wî dixwest miletê xwe hişyar bike. Dixwest yekrêziya tevgera siyasî di Newroza de, di munaseba de, di serhildana Kurdistana Sûriyê 2004 de rolek wî baş hebû, xwest miletê xwe şiyar bike û bide xuyakirin ku kesê dîndar ew jî bi mafê gelê xwe re ne û evê ku berî ne ev erk vî erkî nedirabûn ew gunehkar bûn û milet ji wan ne razî bû. Ewî ev dîwarê tirsê şikand û li ser rastiyê meşî û jiyana xwe li ser kir. إن الاعتراف بحقوق الإنسان السياسية حديث العهد. Nerîneke din jî li Rojavayê Kurdistanê hebû ku digot ku hin partiyên tevgera siyasî ya Kurd didîtin ku Şêx Meşûqê Xeznewî dixwaze partiyeke Kurdî ya Îslamî damezrîne û karê olî û neteweyî têkelî hev bike. Nivîskar Brahîm Yûsif ku dostekî Şêx Meşûqê Xeznewî bû dibêje ku kesên serbixwe ji ciwanan, rewşenbîr û dîndaran li dora Şêx Meşûqê Xeznewî kom bibûn û ew bûbû cihê hîviya wan. Xort, rewşenbîr. Dîndar ku li dor wî kom bûn dor şêx û bû cihê hêviyê û bi taybet jî ev kesên ê serbixwe. Lê mixabin şerek jî pêr bû, ev şer jî divê eşkere bibe yanî divê mirov bêjê hin ji partiyan hin nûnerên partiyan lê derîn ku ev dixwazê dengekî bi xwe xê dixwazê dixwazê partîkê avakê Dixwazî rolek wî hebê belkî rolê ji stêwa bigirê hinga digot ino em Kurd partiyên yanî dînî li nav me ditunenin ev cara yekemîn wê şêx têxê nav me ev gotin tev dihatin gotin. Bersiva wî ji war ino ez yek im xizmeta miletê xwe dikim tu Hedef li ber çavê min tune xêrî xizmeta vî miletê an. Şêx Mihemed Meşûqê Xeznewî, kurê Şêx Ezedînê Xeznewî, di sala 1957 an de li gundê Til Merûf ku bi derdora kîlometrî li başûrê rojavayê bajarê Qamîşlo yê Rojavayê Kurdistanê ye ji dayik bûye û ew di zaroktiya xwe de li ber destên bavê xwe Şêx Ezedînê Xeznewî fêrî prensîp û zanistên ola Îslamê bûbû. Her wiha li gel xwendina xwe ya li dibistanên dewletê, wî li Enstîtûtiya Şer'î ya ku bapîrê wî Şêx Ehmedê Xeznewî damezrandibû, xwendibû û dixwest bi xwendin û zanistê xwedînerîneke nûjen be di ola Îslamê de. Şêx Meşûqê Xeznewî şoreşek bû di beşê xwe yê olî de jî. Ji ber ku Şêx Meşûqê Xeznewî yek ji wan kesên ku nûjenkirina ola Îslamê dabû ber çavê xwe, û bersiva gelek pirsên giring ku dihatine xwestin ku dînê Îslamê bersiv bide, Şêx Meşûqê Xeznewî ew bersiv dida. Ew bersivê ku Şêx Meşûqê Xeznewî dida li ser wan pirsa, îro di alema Îslamî de, di cîhanê de, di dinyayê giştî de cihê guftûgoyê ye, muhtac e ku exlebê şêx û melayê misilmana bersiva wa bidin. Wek nimûne, Têkiliya jinê di hundirûyê dînê Îslamê de, banq di musulmantiyê de, temîn di musulmantiyê de, sistema dewlet û xîlafetê di hundirûyê Îslamê de. Wextê ku medreseyê me heba, zimanê me yî zikmakî li me eliman dibana, zanam dê kurmanciya min ji lo baştir bana. Şêx Meşûqê Xeznewî piştî ku xwendina xwe ye bilind di Enstîtûtiya Zanistên Şer'î de li Şama paytexta Sûriyê bi dawî kiribû, ew çûbû Erebistana Siûdiyê û li Zanîngeha Îslamî li Medînê mastera zanist û şerîeta Îslamê bi dest xistibû û di pişt re macistêr di lêkolînên Îslamî de ji Zanîngeha El Ûza'î li Lubnanê wergirtibû û her wiha di pişt re jî Doktora li ser lêkolînên zanistên îslamî ji zanîngeha Karaçî li Pakistanê bi dest xistibû û piştî temamkirina xwendina xwe dixwest kar li ser wê yekê bike û bide xuyakirin ku ola îslamê bi mafê gelan re ye. Şêx Meşûq kesekî nûjenkirin dixwest di misilmaniyê de çêbike. Dixwest bidê xuyakirin ku misilmanî bi mafê gela re ye û bi milet re ye, bi gel re ye. Ewî gelek cara li Newrozê deverê dî jî digot, ji pîreka re jî ji milet re digot, me hûn guh neda bi we, ji ber we jî guh neda me. Ji ber ku wextê em guh bidine we hûn ê guh bidine me. Ji ber wilo wî dixwest ku di nav gel de bê. Kul û derdê gel Fêhm bike tê bigihijê û pişta we bigirê û ez bînim saxlemîk baş li cem hebû ji ber wilo yanî rejîm bi çavekî mezin lê nerî û zû dawiya wî anî û şehîd çû. Şêxên malbata Xeznewî li Rojavayê Kurdistanê wekî serkêşên riya Neqişbendî di ola Îslamê de têne naskirin ku ew malbat ji gundê Xezna yê nêzîkî Til Merûf e, demekê Şêx Meşûqê Xeznewî ji Cizîra Rojavayê Kurdistanê çûbû li parêzgeha Idlibê li Sûriyê wekî melayê mizgeftan û mamosteyê şerîeta Îslamê li dibistanan kar kiribû, lê piştî koça dawiyê ya bavê wî di sala 1992 yan de ew vegeriyabû li bajarê Qamişlo bi cih bibû û ji ber bîr û baweriyên wî yên nûjen di ola Îslamê de hin neyarên wî jî çêbûbûn. Ku Şêx Meşûq hat binçavkirin gelek gotin hatin gotin. Min jî zanîbû dijminên wî henin. Yanî hinek henin di warê olîtiyê de, di warê nirîna wî ji Îslamê re dijminê wî hebûn. Û ev DAIŞ'ên anha ku bilo bûn di van salê dawî de, ev radîkaliyê ku bilo bûn wê şexê hebûn. Yanî hin hebûn heta giya bûn tekiya bavî wî. Çi di hundirê tekiyê de çi li dervî tekiyê hebûn. Vana jî çavê rejîmê bûn. Me dît piştî şoreşa Sûrî çilo vana çavê rejîmê bûn, çilo vana destê rejîmê bûn yanî. Fe hat gotin yanî hina siyasetmedarna, hina ji malbata wî mixabin dilkî paqijî bi rastî gotin ku hinkî nexuyayî wî wî birinin. أنا بينكم ليس من أجل ثانوية فرهاد، ثانوية موته ومأتمه، إنما أنا معكم من أجل ثانوية حياته. Piştî serhildana Adara sala 2004 an li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê, Şêx Meşûqê Xeznewî gotin û helwesta xwe di semîner û axaftinên xwe de li mizgeft û bone û Newrozan li dijî hikûmeta Sûriyê bihêz kiribû û di merasîma salvegera şehîd Ferhad Mihemed Elî Sebrî Dawûd de ku di bin êşkenceya hêzên ewlekariya hikûmeta Sûriyê de jiyana xwe ji dest dabû, Şêx Meşûqê Xeznewî di roja heştê Nîsana sala 2005 de gotineke bihêz pêşkêş kiribû û tê de ew kiryara şermezar kiribû û gotibû ku wê jinên Kurdan bi hezaran Ferhadan çêbikin û divê Kurd xwedî li şehîdên xwe derkevin. Rast e, gelek metirsî li ser Şêx Meşûqê Xeznewî hebû demê ku Rojavayê Kurdistanê bû. Ew metirsî jî ji ber ku sistema Be'es nîzama Be'es pê dihisa ku Şêx Meşûqê Xeznewî bûwe weke mînakekê, bûwe mîna qibletekê ku genc û keçê Kurda lê kom dibin. Ji ber ku mixabin jî ku ez vê gotinê bêjim, piştî çendî sal partiyên siyasî nikarîbûn wê derdê xwe yan jî helwesta xwe bigihêne gencê Kurda. Ew gencê Kurd li Şêx Meşûqê Xeznewî dora wî civiyan, ji ber ku dîtin ku Şêx Meşûqê Xeznewî gotina olê jî dibêje û gotina netewê jî dibêje, ne wek partiyên siyasî ku yanî ew pir nîvê bersivê didin û ew metirsî jî li cem nîzama Be'es hatibû xuyakirin, demê ku didane diyarkirin jî ino partiyên siyasî berî hene, berê karê xwe dikirin, lê her tim jî şerê wan partiya dihate kirin ku evna ne misilman in, evna muşrik in, evna kafir in, evna dijî misilmantiyê ne. Lê demê ku Meşûqê Xeznewî hat bi şaş û cibhê xwe, bi ilmê xwe yê misilmantiyê, bi qîmet û mekaneta xwe yê di hundir wê misilmana de, Piştgirtiya pirsa Kurda kir, didana diyarkirin ku weke ku xitma ola îslamiyetê li pirsa Kurda dikeve û evna metirsîkî gelekî mezin hebû. Ji ber vê yekê jî Şêx Meşûqê Xeznewî demê ku xutbe dixwend, demê ku di civatekê de diaxivî, exlebê gênca li seraserî bajarê Qamişlo lê kom dibûn. Siyasetmedar Hesen Salih dibêje, ku piştî beşdarbûna wî di boneyên neteweyî de wekî cejna Newrozê ku berdewam Şêx Meşûq dixwest oldariyeke taybet bi Kurdan hebe, wî dîwarê tirsê şikandibû li Sûriyê û hikûmeta Sûriyê xistibû bin tirseke mezin, loma hikûmetê xwest xwe jê xelas bike. Ez bawer dikim ku Şehîd Şêx Meşûq dema ku dîwarê tirsê şikand û cemawerê Kurd xwe li dora wî pêça, di Newroza de di her derfetê cemawerî û bi cegerbûnek bilind rexna rejîm dikir û rexna tevgera siyasî jî ya ku jêr digot gerek hûn li şehîdê xwe yî 2004 a xwedî derkevin û karê xwe bilind bikin, xurt bikin. Ev bangê wînayî di munasebatê Kurdî de hişt ku rejîm bikeve tirsek mezin de û plan danî ku xwe jê xelas bike û bi rastî ewna jî bi tiştine dî jî dirabû ji aliyê olî ve dixwest îslam îslamek nû çêbibe. Heta carna digot gerek misilmaniya me jî yeke Kurdî bê yanî her netewek misilman e jî lê ji netewa xwe yî taybet re kar kiriye pêş xistiye. Ewî jî digot bera oldarîk me yî taybet hebe ji bo Kurda. Yanî ev rengê hay taybet ji kesekî oldar re ê ku dîwarê tirsê şikand di nav kesê oldar de û hişt ku cemawer şiyar bibe, xwe li dorê bidê hevdû û bi kêfxweşî rejîm dît û ev metirsîk mezin li ser wî çêdike û wê dîwarê tirsê ê şikestina tirsê firehtir bibe û wê opozisyona Sûrî tevlî Kurda jî bibe û nexasim ku kesê oldar jî pê re ne ve xwest vê riyê qut bike û ew tedabîrê kuştina rehmetiyê Şêx Maşûq da. Asta cemawerî ya Şêx Meşûqê Xeznewî li ser gotin û helwestên wî yên girêdayî mafên miletê Kurd, bi taybetî piştî serhildana Adara 2004 an roj bi roj zêde dibû û di nava xelkê de wekî kesayetiyeke bihêz û xwedî helwest dihate naskirin û hezkirin, wekî ku rojekê di axaftineke xwe de gotibû ku maf bi sedeqayan nayên standin. Lê ew bi zorê têne standin. إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. Û metirsiya mezin demê ku ewqa gencê Kurda Şêx Maşûqê Xeznewî kom bûn û demê ku Şêx Maşûqê Xeznewî di sersala Şehîd Ferhad de da diyarkirin ku gerek hûn li mafê xwe, li heqê xwe pirsiyar bikin û kes jî heqê we sedeqe li ser rihê mirî û xwe nade, gerek heqê xwe hûn bi darê zorê bistênin. Ew darê zorê dibê ku darê çek bê û dibê ku darê fikir bê, dibê ku darê zanistinê bê, lê rejîm ewna metirsîkî gelekî mezin li ser xwe hedît. Piştî tundî û bilindbûna asta helwesta Şêx Meşûqê Xeznewî li dijî hikûmeta Sûriyê, Ew di roja dehê Gulana sala 2005 an de li ber barageha Navenda Lêkolînên Îslamî li Şama paytexta Sûriyê ji aliyê grûpeke nenas ve hatibû revandin û wê kiryarê nerazîbûneke mezin di nava miletê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê çêkiribû. Komîteha Dostên Şêx Meşûq ser du merhela belkî hat avakirin. Merhela ewil ez tenê bûm. Di çil rojiya wî de hevalên Yekîtî hatin. Dûv re ew hevalên Yekîtî bi rastî jî wilo tefîl kirin ew komîta dostên Şêx Maşûq û yek tişkî dî jî me çêkir Munteda Şêx Maşûq û xelata Şêx Maşûq ew jî me ava kir çend salkê me da çend alimên dîn û hina li Ewropa xortina ew jî elan kirin ku em dostê Şêx Maşûq in ê li derve. Ew belkî têkiliyê me bi hevdûr hebûn tune nebûn nizanim bes wa ji ber xwe wilo çêkir. Di roja 21ê Gulana wê salê de xwepêşandaneke cemawerî mezin li bajarê Qamişlo hatibû lidarketin û xwepêşanderan bi sloganên wekî Bi can, bi xwîn em bi te re ne Şêx Meşûq, Şêx Meşûq namire, Qamişlo vala ye û Şêx Meşûq nexuya ye, daxwaz ji hikûmeta Sûriyê kiribûn ku çarenûsa Şêx Meşûqê Xeznewî diyar bike Ew yek jî bûbû fişareke mezin li ser hikûmeta Sûriyê ku neçar bûbû çarenûsa Şêx Meşûqê Xeznewî diyar bike. Min digot rejîm ew berpirsiyar e ber yanî ber girtin û binçavkirina Şêx Meşûq de. Rast wê dest hebin û ew dest taybet jî wê tarê baweriyên min çêbûn dest hebûn. Bes veşartina rejîmê ji wan kesa re û wan neda xuyakirin bi awakî Yanî fermî yanî me nas kir ku rejîm diliya wê tê de û li dû ye. Di dema revandina Şêx Meşûqê Xeznewî de dihate gotin ku hêzên ewlekariya Sûriyê Şêx Meşûq revandine û ew li girtîgeha Seydnaya li nêzîkî Şama paytexta Sûriyê girtiye û diktorekî jî gotibû ku wî di roja 28 Gulana wê salê de Şêx Meşûq li nexweşxaneya Tişrîn li Şamê di bin çavdêriya hêzên ewlekariya hikûmeta Sûriyê de dîtiye û rewşa wî ya tenduristî gelekî xerab bûye. Ji xwe yanî tiştên ku yanî xebata ku me kir ji bo xatirê ku em çîroka yanî em fêm bikin sedem û sebeb û û çawa û çilo Şêx Meşûqê Xeznewî. Hate girtin û hate şehîdkirin. Ev çîrok hêj deqên ewil ve me dest pê kir em lê dixebitîn. Yan jî em karin bêjin hê berî ku Şêx Maşoqê Xeznewî bê girtin jî haziriya me jê re hebû. Ji ber ku Şêx Maşoqê Xeznewî yek ji wan kesa bû ji ber çavê xwe danîbû ber çavê xwe û li ber çavê wî bû ku wê ê girtin jî û gelek cara ji dost û hevala re jî da diyarkirin digo ez meşrûê şehîdekî me yanî ez Min xwe daye qurbankirin ku li ber vî heqî de, li ber vî miletî de ez wê qurbaniyê bidim. Û çend îsbatat û delaîl dikete destê me de, çawa Şêx Meşoq hate girtin û li kû dê hate girtin û li kû dê hate tezîbkirin û çawa piştî di esnaê tezîbê de wez'ê Şêx Meşoqê Xeznewî sehî yanî şikest û birine misteşfa Tişrînî Eskerî li Şamê û çawa derketin û çawa şehîd ket û çi ev hemû destê me de bû. Lê te wek ku her kes jî dizane di hundir wê Sûrî de ti heta tevlo ku me jî gileh kiriye yanî ez û birayê min Şêx Muradê Xeznewî di cem Muhamîl Amil Ewel li Şamê me bi qadî vekiriye di muhamiyê me jî me re bûn li ser birayê Beşar El Esed Mahir El Esed ê ku mesûlê tehqîqa ewil bû bi Şêx Meşoqê Xeznewî re. Lê her kes dizane ku ew tehqîq û an jî ew gileh wê beredayî çê wek ku îro hûn dibînin di Sûriyeyê de bi hezarên kesa hatine kuştin, malê xelkê wêran bûn, pirs hate windakirin. Lê mixabin me karîbû ku em vê pirsa Şêx Meşûq wekî pirsekî Kurdistanî di nav dinyayê de, di nav mehakimê diwelî de, di nav saziyên netewî de cihekî bigire ji bo xatirê piştgirtiya pirsa Kurda bi Rojavayê Kurdistanê. Lê mixabin gelek cara ew saziyên navnetewî şîret li me dikirin, daxwaz dikirin ku gerek partiyê wey siyasî, hê cîhetê wey Kurdistanî piştgirtiyê bikin, lê mixabin wan cîheta ew piştgirtî nedane me ew cîhetê Kurdî. العلمانية أيها الإخوة مفهوم تعرض في العالم الإسلامي وخاصة العربي منه إلى تشويه وتحريف كبيرين. Ji dehê Gulana sala 2005 an û heta piştî 22 rojan di roja 31ê Gulana wê salê de hikûmeta Sûriyê malbata wî agehdar kiribû ku Şêx Meşûqê Xeznewî ji aliyê grûpekê ve hatibû revandin û hikûmetê ew grûpa ku ji pênc kesan pêk dihat jê sê kes girtine lê Şêx Meşûq bi destê wê grûpê piştî bençkirinê Ji Şamê bo Helebê hatiye veguhestin û pişt re hatiye terorkirin û cenazeyê wî jî li goristaneke bajarê Dêrezorê hatiye binaxkirin. Encamê dawî mixabin ti piştgirtî me ne ji tevgereke siyasî girt û ne ji ti cîhetekî Kurdistanî ji me re hat. Mixabin. Ji ber vê yekê ew encamê dawî ku diketine destê me de ew ê ku hê di dema Şehadeta Şêx Maşûqê Xeznewî ne, cem e bi îsbatat û bi delîl in, çawa Şêx Maşûqê Xeznewî hate girtin, çawa hate tezîbkirin, çawa hate şehîdkirin di hundir wê fereyê emnê Sûrî de û mixabin muhtac bûn wextê ku ev 14 sal e em li Ewropa bûn, em muhtac bûn piştî ku me gelek têkilî jî li gel gelek hêzên di ku dinyayê de ne, me muhtacî alîkariyê bûn, me muhtacê piştgirtiya manewî bûn. Ji qîbelên partiyên siyasî ve, ji qîbelên cîhetên Kurdistanî ve û me gelek cara hawar jî gihandiye lê mixabin kesekî, em bêjin çi partî bin, çi sazî bin, çi cîhetne siyasî Kurdistanî bin, alîkarî nedane malbata Şêx Maşûqê Xeznewî, alîkariya manewî ku ew heq û mafê xwîna Şêx Maşûqê Xeznewî Kar lê bê standin. Şevê pir dirêj kirî ey felek Maşûqê tavek ciwan bû koç kirî Maşûqê tavek ciwan bû koç kirî. Di roja yekê Hizêrana sala 2005 an de her du lawên Şêx Meşûqê Xeznewî, Şêx Mûrad û Şêx Morşid, Li gel dezgehên ewlekarî yên hikûmeta Sûriyê çûbûn bajarê Dêrezorê û cenazeyê Şêx Meşûqê Xeznewî ji nexweşxaneyê wergirtibûn û anîbûn li goristana Qudûr Begê li bajarê Qamîşlo bi beşdarbûneke cemaweriye girs û merasîmeke mezin û bi ala Kurdistanê pêçayî bin ax kiribûn. Şehîdbûna Şêx Meşûqê Xeznewî wekî bêtarekê bû ku bi ser malbata wî de hatibû. Kurê wî Şêx Murşidê Meşûqê Xeznewî dibêje ku ew şanzdeh xwîşk û beran e û piştî şehîdbûna bavê wan. ew li seranserî welatên dinyayê ji hev belav bûne. Şehadeta Şêx Meşûqê Xeznewî karîsek bû li ser malbata wî ne. Karîsekî gelekî mezin bû. Şêx Meşûq di di emrê gencayiyeke gelekî buha de bi qedr de 47 salî de şehîd ket. 16 zarokê xwe hebûn, heşt keç bûn, heşt kur bûn. Her yekî ji me belawel bûwe, her yekî ji me bi erdekê ve çûwe, her yekî me bazdaye bi rexekî ve û jiyan berdewam dibe bêguman lê yanî tesîrekî gelekî mezin bû. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku ew qurbanî beredayî neçê, Kurd bigine heqê xwe, bigine mafê xwe. Lê tiştê ku mirov li ber çavan dibîne heta niha bi sebebê nebiratiya Kurda, bi sebebê neyekîtiya Kurda, bi sebebê nakokiya di nav Kurda de xwîna şehîd Meşûqê Xeznewî winda dibe wek ku xwîna berî wî bi dehên şehîda û bi deh sedên şehîda winda dibe. Meşo şehîd e gelkî gênc, ev esed û ev lokê hêc. Kuştin di 2005, rehme li dorê bûye sêc. Şêx Meşûqê Xeznewî xwedî peywendiyên baş bû li gel gelek kesayetiyên biyanî û balyozên welatên biyanî li Sûriyeyê û ew beşdarî gelek kongre û konferansan li hindir û dervayî Sûriyê bûbû. Karekî Şêx Meşûq heye gelek li ser nasekinin. Bi nerîna me anîna wî ji sefaratê Ewropî re, sefîrên Ewropî ê Emerîkî anîna wan Qamişlo ku bîrowa wî li nîvê bajarê Qamişlo bû wek navnîşan ji wan re. Ew cihê metirsiyê bû, cihê tirsek mezin bû li ser Şêx Meşûq. Û rejîmê nerî ku ev karekî dike, ew karî cihê tirsê ye yanî. Lê mixabin ew Ewropiyana ê ku pê re diaxivîn ê ku soz dabûn, sozê xwe nebirin serî. Ey şehîdê Kurd, meşûqê oldar, li xwînê sar kir destên koledar. Ey şehîd şehîd, ey rêber şehîd. Ew xwedî pirtûk û gelek nivîs û berheman bû û di pêşgotina pirtûkeke xwe de Şêx Meşûqê Xeznewî nivîsandibû ku ew ji malbateke ji Kurdistanê ye. Danîna navê Kurdistanê jî bûbû sedema qedexekirina wê pirtûkê li Sûriyê. Nivîskar Brahîm Yûsif li ser pirtûk û nivîs û gotarên Şêx Meşûqê Xeznewî dibêje ku heta niha kes li ser berhem û nerînên wî bi awayekî rexneyî ranewestiyaye. Hindik maye ku 15 sal tewa bibin ser şehîdkirina Şêx Meşûq. Mixabin ta niha hê me nedîtiye kesek bi awakî rexneyî ser ramanê Şêx Meşûq rawestiya. Pirtûkên wî hebûn, gotarên wî hebûn, ew gotar tev di malperek wî taybet de heye kurî wî Şêx Murşid li ser kar dike. Kesî hîn bi awakî rexneyî ser nesekiniye. Yanî guhdanek bi Şêx Meşûq bûba ne bikira bûba wek bi nav gel wê here em ê bê em jî biwarin. Şêx Meşûqê Xeznewî cîgirê serokê Navenda Lêkolînên Îslamî bû li Sûriyeyê. Her wiha birêveberê Navenda Vejandina Sunne ya Lêkolînan li Qamîşlo bû. Ew endamê Encûmena Emîndaran ya Quds li Beyrûtê û endamê Encûmena Emîndaran ya Lêkolînên Îslamî li Şamê û endamê Komîteya Karê Hevbeş ya Musulmanan û Mesîhiyan bû. Nego wextê ku ez ji dînê te derketim tu herî şûrê xwe û tu serê min qut dikî. Ez qîma me pê nayê. Çima wextê qîma te pê nayê? Ji ber ku dînê min wile ye. Yanî wextê ku ez dibêjim hurriyet el eqîde musane di elmaniyetê de, ez dibêjim musane di dînê min de. Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de dibêje La ikrahe fi'd-dîn. Qed tebeyyene ruşdu minel gey. Zor nîne di dîn de. Wa rastî û xwarî cem hate naskirin, îşê me bi we nema. Weke wextê hûn dibêjin Teyîp Bêçûk gote zarokê xwe got wextê ku xelk tewal kevir got hûn bifirin. Got yekê ji wan got got belkî kevirê wan biware bin. Got xelas got te'lîm ji wer nabî. Ev niha Quran wilo dibêjî. Dibê qed tebeyyene ruşdu minel gey. Te'lîm nema ji we re dibî. Welîzalik zor nema. La ikrahe fi'd-dîn. Dibêje pêxember dibê efe ente tukrihun nasa heta yekunu mu'minîn. Tu dixwazî zorê li xelkê bikî wa bikê mu'min? Diş heqê te yê pismam. Wequl el-haqqu min rabbikum femen şa'a ev Quran e femen şa'a felyu'min we men şa'a felyekfur. Tu dixwazî bere mu'min bê, tu dixwazî kafir bî çi eleqa te pê ketî? Ê teyîb evê kafir em çi bikine jê? Ku yaqî tu çima derdê wî dikişênî? Tu derdê xwe de be, çi eleqa te bi xelkê ketiye? Ayeta dî dibêje Fezekkir, dibêje pêxember Fezekkir bêne bîra xelkê ji wan re biştexile wa biwecihê Fezekkir innema ente muzekkir wezîfa te gotin e leste aleyhim bimuseytir Tu ne hakim î, tu ne reîsê muxaberata yî, tu bi zorê ya tê weke min dibêjî ya tê ez dixime dolab de, ya tê weke min bêjî ya tê dixime karebê de. Çi eleqa te vê meselê ketiye? Wezîfa te tewcîh e, leste aleyhim bimuseytir. Ayeta dî dibêjê, Ê teyîb ev xelkê ku viya me nakin em çi li bikin? Bê eleqa we bi wan nîne. Ê teyîb ber wilo bimênê, dibê mesele wilo namênê. Inne îleyna iyabehum summe inne aleyna hisabehum. Berê xelkê li min e ez û îbadê xwe em ê hesabê xwe safî kin. Ya we çi ye? Mesê ev qas ayetê Quranê min ji we re gotin. Ev e dînê me. Ne dînê me ew ê ku mela ji ter dibêjê, dibê ê ku bû mirted ji dîn em ê serî wî jê kin. Na. Ew koka wê xelet e eslen. Meselekî siyasî ye. Zurufne mueyen, ifrazatê zarfne mueyen in. Ez mîsalekê ji we re bêjim. Alem timam zanê ku uqûbeta mirted dînê îslamê de kuştin e. Ê ku ji dîn derkevê mî kujin. Bê ka em lê bigerin ka ji ku hatiye. Hedîseke tenê ji me heye. Hedîs Îkrîme rîwayet dike zenan de ji kurê ji Ibn Abbas e dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, Men beddele dînehu feqtuluh. Aleykum selam ve rahmetullah. Aleykum selam. Xwedê halo got, Pêxember halo got, yekê rabê bêwela Şêxê mezin newlo got. Wela Seydayê Mela Ahmed Letîf newlo got. Wela Zêd newlo got. Wela Mela Ebdulhelîm newlo got. Kula xî tu zilamekî. Ev zilamê hay got tu dibêjê ji wa zilama ji wa camê re neqil dikê. Şehadebûna te li ser qotî klînîks em qebûl nakin. Yanî niha ku dibêjê min ev qotiya klînîksê a filan kes e ez ê bêj qebûl nakim. Yekî dî lazim e tekîda şehadeta te bike divê hûn di do bin. Heta ku ez bê ev klînîksa ez ê ji Zeyd distênim dime emrê. Yekî weke Seyîdna Elî çiqa mezin e? Seyîdna Elî dir'ê xwe bi yekî cihû re dît. Bi qertika mêrik girt got ev dir'ê min e, ê cihû got na wele min kiriye ê min e. Çûne mehkemê. Qadî gotiye de got şehdê te hene? Meze ya Elî hey qebûl nekir. Seyîdna Elî de'wa wî dir'e de qebûl nake. Got şehdê te hene? Got na wele şehdê min nîn. Ê got şehdê te nîn wê cihû ê cihû wê sûnd xwe û em ê dir'e dinê de tişkî te pê namînî. Ê cihû meyzand got ev edalet heye? Got heyra ez ê misilman bim. Vêca qeza me yekî weke Elî û hevalê Elî em şehdebûna we dir'ekî de qebûl nabin. Divê hevalê we hebî. Yanî îro Ebû Bekir radiyallahu anhu got bêjê ev killikseha a Zeydê ye ez ê bê welat vê yekî dî bi te re hebî. Yek şê nabî. Divê Umer bi te re şehdebûnê bidê, Elî, Usman, Hemza ka bi te re şehdebûnê bidê. Zilameka ê got bêjê pêxember gotiye zilameka yek tenê ye. Xeyrî wî nînin. Dibê qala Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem men beddele dînehu. Faqtuluh. Bezî ew qe ayetê ku me gotin heme nusûsê qet'î ne. Şek di wa de nîne. Qur'ana Xwedê ye. Yanî kes dilî wî xira nabe ka ev ştegalî rast e ya na rast e. Mala wa tu mame li erdê dixê ji bo xatirê ştegaliya zilamekî dibêjê ka rast dibêjê nedxul alallah. Ne win dibêjê ne nedxul alallah. Di çi mehkemeyê şerîetê de, di mehkemeyê îslamê de çar şehidan nedîtiye şûr di kalên de. Wextê ku di mujtemekî de çar şehid şûr di kalên de bîn, manayê ev însanî ha giha sefaletekê, giha rezaletekê, dixwaze mujtemek xira kî. Îhana meşairê miletekî dikî. Ji ber wilo jî wextê ku însanek îro belkî di civatekê de îhana eqîdê bike, kufir bibe, belkî em wîna aciz bikin, em uqûbetekê jê re bênin, ne ji ber ku kufir bû. Kufir dibe, îmanê têne bi kêfa xwe ya. Ji ber ku îhana meşairê miletekî dikî. Ama di nefsa xwe de mu'min bê, kafir bê, çi dîn bê eleqa me pê nîne. Hurriyet el-eqîde jê re wisan e. Belkî em ji mesela ku em em tê de bûn em em derketin me anî ser çi? Min ku mêrik ji min pirsî dibê ma ti misilman î ti kurd î? Yanî wilo hingî me dilê xelkê xeland. Tebeniya me, em nizanim ka kurmancî çi ye bina yanî yanî raştina me ji bi tebeniya me ji turuhatê îslamê xelet bi xizmeta me ji ji dînê xelkê re ne dînê sehîh dînê xelkê re ji ber ku ez dibêjim îslam nemaye îslam bên qosên yanî ma enzelehullahu ala Muhammedin kema huwa nemaye. Û înema muesîrat ser çêbûne. Weke em dê medenekî baş û qişir ser çêbûne. Qaşûlê zingarê ser çêbûne. Ez niha ez ji we re wê rojê min li camiyê jî got. Min got gelek hene wextê ku li min dimeyzên ke meşoq. Zanawî de got ez natiq resmî bismil îslam im. Na ne wile ye. Ez ne îslam im. Ez bê li min behsê ne ez ê niha ji te re heqîqeta xwe bêjim ez kî me. Ez kurê malbatekê me û malbata me jî menhecekî we heye. Ev menhecê me yê dînî ji ku hatiye? Ev menhecê me yekî ji yekî aniye. Yanî meselen şêxê kalkên me ji cem Hezret aniye, Hezret cem Fethullahê Werqansî aniye, Fethullahê Werqansî cem Hezret ji Seyda aniye, Fethullah Fethullahê navê çi ye? Ebdurehmanê Taxî, Ebdurehmanê Taxî cem Şêx Fethullahê Erbasî dimeşê heta Şêx Xalidê Şehrezorî ev taliya silsila me kurmancî ye a kurdî. Şixulê 200 salî meşayixê me kurd in. Tu zend dikê ez 200 salî ez û bav û kalê xwe kê me ku Mewlana Xalid terîq cem aniya cemaetnî hindî bûn. Abdullahê Dehlewî û dimeşê heta digihê Îmamê Rebbanî hindî bûn. Teyîb 200 300 salî ev dînê ha li hindê maya. Meqûl e ku ne esirîye bi seqafeta hindî? Na, esirîye bi seqafeta hindî. Berî hindîya li ku dê bû? Gola li Buxara, li Ozbekistan, Taşqend li wê dê bû. Ha mana wê na basamatê Ozbekiya jî tê de hene. Teyîb beriya Ozbekiya kî bûn? Gola Tirk bûn. Beriya Tirka kî bûn? Gola Bexda bû. Bexda Ereb bûn, Faris bûn, tev li wak bû. Mana wê na ez niha gotin min dimeyzênî ez Îslam im. Zaid, seqafeta Ereba, seqafeta Firsa, seqafeta Tirka, seqafeta Ozbekiya, seqafeta Hindiya û seqafeta Kurda jî. Ez nema Îslama saf im. Me anî ser çi? Me got wextê ku me raşte ne îslama saf, îslama xelkê, ez dibê îslama kurdî heye, ew yan gereke hebê, belkî nebê, bes îslama erebî heye, îslama tirkî heye, îslama farisî heye. Her miletekî îslam filtera xwe de derbas kiriye. Belkî me kurda me îslam filtera xwe de xweşik derbas nekiribê. Ji ber ku daîmen me xizmet ji xelkê re kiriye. Wextê dewleta ereba bû me ji ereba re kiriye, wextê dewleta firsa bû me ji firsa re kiriye, wextê dewleta tirka bû me ji tirka re kiriye. Heta îro me bi şeklekî munezem û medrûs me îslam di filtera xwe re derbas nekiriye. Belkî halatnî ferdî yan efewî tesîratnî çanda me lê hebin ema ne bi şeklekî munezem. Ê xelkê bi şeklekî munezem. Ji ber wilo ez niha dibêjim tiştê ku îro Meşûq ji te re dike eqel ma yumkin e, tehte xet sifr e. Tiştê ku malê ereba ji ereba re kiriye min nekiriye ha. Ereba bêbextî li pêxember kiriye ji bo xatirê qewmiyeta xwe. Mêrkê ereb dibêje dibê El-Aimmetu pêxember gotiye El-Aimmetu min Qureyş. Yanî ruesayê dewleta û û zuamet û qiyadatê siyasî dibê Qureyşî bin. Halbukî xîlafa menhecê pêxember e. Pêxember menhecê wî da La fedle li erebîyin ala ecemî we la li ecemîn ala erebî. Pêxember dibêje Isme'u we atî'u welew teemmere aleykum ebdun hebeşî. Mezinê we kî bê eleqa te pê nebê, eleqa te bi irûqa nîne. Welew ebdekî hebeşî bê madam adil e û rê dimeşênê bide dûv. Ew wîna bê musteid e darara li pêxember jî bike ji bo xatirê qiyada siyasî distî wî de bê. El-Eimmetu min Qureyş. Yan gotiya uhibbul arebe li li selas yan gotiya nizam çê yan gotiya nizam çê ev timam çê kirine ji bo xatirê xizmeta irqiya xwe bikî. Heta me weke tirka kura ew tirk em dibê tirkê bê bê aqil heta me weke tirka jî nekiriye. We we 20 ez carna li camiyê heneka dikim ez dibê xwezî misilmanê me Malê me weke bavê teyar fikirîbane. Bavê teyar zanîbe çiqa diayê te jê re dikim. Bavê teyar divê çika wî nada ji camiyê tê. Peyt belkî geleka ji we lê hesandiye. Xwe digiriye nê xwe aciz dike jê dipirsê dibê çima dibê malê dibêjê dibê ê ku nizanibê bi tirkî naçê jinetî. Yanî peyt Kurdê me yê tirkî zanin tirkî. Yanî mişkila wana nîne. Erê tu çima acizî dibê keçê dibê ez ne ser xwe dixeydim. Dibê ez ser pêxember û eshabî dixeydim ji ber ku wa timama bi tirkî nizanîbû. Yanî me zî mêrkê tirk vê xizmetê ji miletê xwe re dikê. Yanî misteid e melayê tirk li camiyê bêjê ê nizanibê bi tirkî nacê cinetê. Hê min negotiye ê nizanibê bi kurdî nacê cinetê. Bilhekis gelek ji me hene me zimanê xwe ji bîra kirî jî. Ez hê nabêjim ê zimanê xwe yê kurdî ji bîra kiribê naçê cinetê. Hê me ew jî negotiye. Belkî rokê ez bêjim muxtê ku ez meyzênim Sultan muxaberata hinkî ji helo kêmtir bê ez ê bêjim. Bes niha hinkî hê maye hinkî çend wilo îşaretê wa çend qemçiyê wa xuya dikin yanî gopçiskî dî kêm bê seqfê wê ez ê bêjim yanî. Bes îro hê me me negotiye yanî. Me ne te jî û ne ê xerîb jî me nexne wî qalibê irqiyetê de. Ez însanekî rîsala îslamê dibêjim. Îslam ev e. Heta ku tu mezlûm bî îslam wê di bin xizmeta te de bî. Ê qebûl neke be serê xwe li dîwara xî. Ebû Bekir radiyallahu anhu wextê hate ser minberê got Wellîtu aleykum we lestu bi xeyrîkum. Atî'ûnî ma ata'tullah fe îzâ aseytullah felâ ta'ate lî aleykum ji dimnê wan gotiye, gotiye El-qewiyyu minkum da'îfun indî hetta âxuze minhu'l haq we'd-da'îfu minkum qewiyyun indî hetta âxuze lehu'l haq. Wextê ku îro ez di xendeqa te de me ji ber ku tu mezlûm î. Ma mezlûmiyet jê mestir heye hê ku xelk îtirafê bi te nakî. Dibê tu nînî. Yanî îro meselen dewletê ku em lê ne cemî'ê hiqûqa ji te dixwazî. Çi hiqûqê muwatin hebe ji te dixwazî û wacibekî muwatinî nadê te. Ma ji vê mezlûmiyet ji vê na mestir heye yan? Ez wextê ku rîsala îslamê nexme bin hedefê yekî weke te de. Oxira îslam jî oxira wê xêrê bî. Taban hinek carna xelas jî min fêm dikin. Were jê xortekî ser enternetê hûn jî carê rehmê li min bikin îştexaliya ku min got bi diqet ez diwezinênim ha ez carna mala lêstik bi war nabî. Çûyekî ser enternetê nîvisa dibû gotiye Meşûq gotiya ew cineta ku kurd nekevinê de min nabî ne wilo gotiya. Ez wilo nabêjim. Ya ma kurd hene Cihê wan di nîvê cehenemê de ye. Ez wan ser bijimêrim. Ya me xaîn di navo de hene û ya me zalim hene. Ez wana niha ne wextê ku em hesab kengî ku me îş xilas kir û li ser xwe ketin em ê nû li we vegerin êdî. Bazara me di nava malê de başqe ye. Min ewilo got. Min got Îslam dînekî umemî ye, ji cemîyê umem û şiûba re hatiye. Cihê hemû mileta di Îslamê de heye ne meqûl e. Ku cihê Kurda di Îslamê de nebî û roja ku hûn pê bihsin. Ku îslamek heye cihê we tê de nîne. Feredan ha ez nabê heye. Lakin roja ku hûn pê bihsin îslamek heye cihê we tê de nîne, ez ê bêjim weke Xwedê gotî, weke Xwedê di Quranê de dibêjê, Qul in kane lillahi weledun fe ene ewwelul abidîn. Teban ez nabê kurê Xwedê heye haşa. Lakin eger kurê Xwedê hebê ez ewlatir im. Madem Xwedê Xwedayê min e, wê kurê wî hebê ez ê ewwil îbadeta vî kurî kim. Bes ne manayê min got kurê Xwedê heye, na. Cedelen we ferdul mustehîlî caiz. Eger ho îslamek dît, xelkê terhekî îslamî ji we re got, Cihê we Kurda di wê îslamê de nebê min ew îslam navî. Çima? Ji ber ku ez wasiq im ew ne îslam e. Ewa ku cihê te tê de nebê ew ne îslama Xwedê û pêxember e. Ew îslama dê û bavê te ye. Ew îslama seyda û melayê te ye. Ew îslama şêx û seydê te ye. Dibê. Yanî qesda me îslama ku we jev girtiye weke çawa muşrika digote pêxember, Inna wecedna abaena ala umme we inna ala atharihim muqtedun. Ew dibê. Îslama ku me ji bav û kalê xwe girtibê, dibê ku pê hatibê leyzandin, heqê milet navê de winda dibê. Ema Îslama ku Xwedê di Quranê de gotiye ya ku pêxember lê ştexiliye, ne mumkin e ku cihê we tê de nebî. Teban ev qedayê wilo hinekî tefasîl jê dibin û umûmiyat in, ez naxwazim yanî bi xeletî bêne naskirin, ala kulî hal bere weke flaşa bin yanî. Bi erebî bêwemadat, brûsk yanî. Ev nuqatê ku min gotin, mucered bere wilo brûsk bin, hûn karin tişta musteqbel ser ser ava kin. Yanî eslan dînê îslamê carna di kelîma de tê got tê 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 îxtisar kirin. Weke Mesela hinek hatine cem Pêxember aleyhi selatu weselam jê pirsîne gotiye ez İslamê ji min bêje gotiye la texdab. La texdab. Yani İslam dûr de ixtisar kir. Ji ber ku halê wî însanî minasibeyê bû. Carna hinek hatine ji Pêxember pirsîne yanî her keskî xeber nî kurd gotine yanî. Zana min de got win bi eql bi aqil û mentiq baş texaliyê min tehlîl bikin. Her xeberna ji wan e û li halê xwe karin di wecihê ekber taxiya çi taxiyê dinyayê bin çi taxiyê dîn bin ferq nakî. Teban toxatê dîn tedawa bêhtir e ji toxatê dinyayê. Ji ber ku evna toxatê dinyayê misdaqiya wî hindik e. Taxiyê dîn xitma Xwedê lê dixî. Tu bi mênê sekinî. Dibê ez bi navê Xwedê diştexlim. Wextê xitma dîn lê xist, tu di mênê sekinî. Çi toxatê dîn bin, çi toxatê dinyayê bin. Wextê ku çend xeberê wilo tu bi tehlîlî xweşik biştexilê û tu pê yanî muhaseba wî bikê, tu zanam de tê pişta wî tê li axêxê yanî. Ji ber dînê îslamê me weke me got dînekî wadih e. Heta muxtesera jor bêjim, Pêxember heq daye cemî'ê şuûba ku turasê wî bêjing bikin û ev na belkî niha cem we giran bê lakin heqîqetek e. Taban beriya wê jî ulema pêş teqilîne weke çawa Îbn Qeyyim dibêje Eynema wucidet meslehetul îbad fethemme şer'ullah. Şerîet ne wilo tişkî xamida mala tenê zanê şêx zanê na. Ez we temam zanim. Ku mesleheta miletekî we tiştekî didît ew şerîet e. Eynema wucidet meslehetul îbad fethemme şer'ullah. Û ew mîzane jî, mîzana tefadulê ew e. Pêxember dibêje aleyhisselatu weselam, El xelqu kulluhum îyalullah. Mala Xwedê ne. El xelqu kulluhum kufletê Xwedê ne. El xelqu kulluhum îyalullah. Ve ehabbukum ilallahi Enfe'ukum li'iyalih. Ne gotiye ekserukum selaten ya ekserukum sewmen, gotiye enfe'ukum li'iyalih. Çi qederî karê xizmetê bi beşeriyetê re dikê. Ser wî ez esî ez ê filterê ji wer bêjim. Bêjingî. Navê bêjing e çi li dibê filter? Serrat. Ya gotin Serrat hingî girtir e. Gelkî teferek kir. Bêjing. Ha. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjî, Dibê wextê goştexalîk ji we re hate gotin ser zimanê min. Mezî ev ne heq daye cemî'ê milet a, ne yek, ne ku Hesen bêwelayê min nekete serê min da, na, eleqa me ji Hesen nîne, Abdullah eleqa me pê nîne. Ev dibêjin miletek, mecmû'ek yanî. Dibê gelî mileta wextê ku ştegalîk ji we re hate gotin ser zimanê min bisekinin. Li nefsa xwe meyzênin. Nefsa we rehet e ji vê ştegaliyê? Eqlê xwe meyzênin. Her tika eqlê we qebûl dike vê ştegaliyê? Eger nefsa we rehet nebû bi vê ştegaliyê û eqlê we ev ştegalî qebûl nekir, vê ştegaliyê pê nekin. Ji ber ku ez ewlatir im ji we Ku tiştê ku însaniyet qebûl neke ez refd dikim. Ez va ştexaliya nabêjim. Yanî welew hatiye gotin, nîvsandiya xelkê neqil kiriye ji pêxember ku te dît rehetiya nefsê ji ber wilo dibêje el-birru matma'ennat ileyhi el-qelb wel-ithmu ma haka fi sadrik we kerihte en yattali'a an-nasu aleyh. Dibê wextê ku ştexalîk ji we re hate gotin, te dît nefsa te rehet nabê, Eqlê te qebûl nake pê neke ez jî wê nabêjim. Û wextê ku ştexalîk ji te re hate gotin ne bi gotibê ne ser zimanê min. Ku te ştexalîk dît nefsa te lê rehet dibê û eqlê te qebûl dike ew ê ji min qebûl bike welew ne gotibê ji ber ku ez ewladtir im ji te ku ştexaliya qenc ez bêjim. Mana wê na ke eno Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêje ma rabin gotin dît. Rabne ser lingê xwe, Ma hekke cildeke mislu zafrik, Tu çermê xwe li hêviya Ebû Bekir û Umer û Usman û Elî bihêlê, wê çermê te wê wê kurmî bê. 1400 sal ya bi însanê ha miriya. Ez me'el esef yanî ez vê ştexaliyê bêjim, hê îro hinek ji me hene dibê hawara Elî were bi me va. Hawara Ebû Bekir, hawara Şahê Xizna were bi min va. Ummetekî ku saxê wê li hêviya miriyê wê bin, tê çi umîdê ji wan saxa kê? Helbet ev sax hê ji wan miriya mirîtir in heta ku hawara xwe digihêne wana. Beca Xwedê înşallah me timam eşyar bikê, tofîqa we bidê û evê ku bû sebeb ku em iştexilîn jî Xwedê înşallah rehmê lê bikê. Û înşallah di di meqamê şuheda de ya ê ku bi xerqandinê û şewitandinê û dûrî ehlê xwe yanî ev timam di hukmê şuheda de ne. Xwedê înşallah heşrayî pêxember û û enbiya timama re bike û me jî înşallah bo cihekî spî me bigihêne huzûra pêxember aleyhî selatû weselam. إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. Ev roje roja Xeznewî, ev roje roja Xeznewî. Xîlalê elaqeta min li gel bavê min û sefer û derketina min li gel wîna bi roj û heyva û min gelek sefer jî pê re kiriye, min nedîtiye ku bavê min muhtem bû bi meselên helbesta û tê meylî wîna jî li ser helbesta jî min nedît. Tev li ku bavê min fesîh bû jî di zimanê erebî de, tê bîra min di Idlibê de yanî kesekî kurd bû, seytere kiribû li ser mesela xîtabê, mirovekî fesîh bû. Mamosteyên zimanê erebî dihatin li xutba wîna hazir dibûn, digotin em hatine li xutba Şêx Me'şoq guhdar bikin em şaşiyên erebî derxin. Tev li wê jî ew fesahet cem wî hebû. Meqsed, min nedîtiye rojekê jî bavê min ew miyûlê helbestê cem wî hebûn. Tev li ku fesahet jî hebû. Lê gelek cara jî min meyze kiriye beytek şi'rek hebû her tim tanî ziman û gelek cara nabeyna xwe û nefsa xwe de jî lehn dikir û digot. Ew helbest jî ew helbesta beytek şi're di helbestekê de hatiye Îmamê Elî ye, Xwedê Teala jê razî be demê ku dibêjê, Radîna qismetel xellaqi fîna ez vê şi'rê hafiz dikim ji devê bavê xwe ji zaroktiya xwe de ji sala 1988 ve min hafiz kiriye. Radîna qismetel xellaqi fîna lena ilmun we lic-cuhali malu Fe innel male yefna an qarîbin we innel ilme baqin la yezalu. Gelek cara ev meqte'ê şi'r û helbestê tanî ziman û di nabeyna xwe û nefsa xwe de jî gelek cara jî wekî bi rengê stranê jî digot. Min carekê jê pirsiyar kiriye sebebê wê çi ye ev çi ye tu gelekî tikrar dikî? Ji min re got ku sala 1985 de ez ketime tewacuhê de. Tewacuh jî heleqekî ji heleqatê zikre cem sofî ye bi taybet cem neqşebendî ye. Li malbata yanî dem terîqa neqşebendî beşê xeznewî ye. Exlebê cara pêşemba bû û carna dibû duşemb û pêşemba. Civatekî gelekî mezin, heleqekî gelekî mezin di camiyê de kom dibûn, hemî jî çavê xwe digirtin, şêx jî derbas dibû. Piştî ku îstimdadatê xwe bike ji meşayîxê xwe û ew hemî jî tiştine şirkî bûn, bid'î bûn, nayê qebûlkirin, hawar dikirine wan meşayîxê xwe û sadatê ku hene. Piştre ew şêx digera li wan mirîda û ku her yekî li gorî halê wî mirîde şêx e û hem mirîdê xwe nas dike, li gorî halê wana helbestekê, hikmetekê dibigot. Sala 1985 a jî bavê min ketiye tewacuhê de û hinganê şêx jî bavî wî bû, Şêx Îzzedîn bû, Xwedê Teala rehmê lê bike. Piştre yanî hinganê bavê min mirovekî sofî bû, berî ku piştî wê re fikrê xwe guhertiye. Wextê ku bavê min ketiye tewacuhê de, Şêx Îzzedîn jî piştî ku xelkê geraye, nêzîkî bavê min bûwe, destê xwe daniye li ser serê bavê min û ev helbesta ha ji bavê min re gotiye û pif kiriye nav wecihî wî na, jê re gotiye, Radîna qismetel xellaqi fîna, lena ilmun we lic-cuhali malu, fe innel male yefna an qarîbin we innel ilme baqin la yezalu. Evna jî Yek ji wan îşarata bû ku şoreşa Şêxê Şehîda Şêx Meşûq dest pê dike. Di sala 1986 a de Şêx Meşûq dest fikrê xwe kir û ji xelkê re da diyarkirin û bi taybet ji wan feqeh ew ê ku li ber destê wî na fêr dibûn li Hicra Til Me'rûf Şêxê Şehîde di qebwa Camîya Til Me'rûf de beşê xerbî di ca di qebwê de fîkrê xwe şirove dikir di bin simînarne navê wê jî ew bû, Hâzâ l-bedîl we hâke d-delîl, Ev e bedîlê fikrê ku hûn terh dikin û delîlê min jî ev e, Hâzâ l-bedîl we hâke d-delîl. Evna bû sedem piştî çend meha yan jî salek jî derbas bû ez in dikim, Gihişte merhelekê ku sala 1988 a bavê wî na ku bapîrê min e Şêx Îzzedîn, Xwedê rehmê lê bike wê efû bike, derkete li ser minberê û ji xelkê re jî îlan kir ku ilmê kurê min Me'şûq ilmê wî na jehr e, fe inne ilmehu sum. Ev lefzî wî ye, îbareta wî na bi lefzê erebî bû û ez dikim ew îbara yanî ji ber ku Şêx Îzedîn di nav cemahîrek ji murîdê xwe re gotiye, miseccele, dokument kiriye, sala 1988 de. Û rast bû, ew gotin jî di nirîna min de yanî li gorî mirov meyze dike û tarîxê şirove dike, wan ehdasa tênê bîra xwe meyze dike ku ew gotina Şêx Îzedîn rast bû. Ilmê kurê wî na meşûq jehr bû. Ji ber ku jehr bû li ser wê îstixlala ku ji dîn re dihate kirin, ji wê bikaranîna tesewufê, îstixlala xwîna xelkê, mijandina rizqê xelkê bi rengê menfîetê bi navê Xwedê, Şerê xurafat û şe'weze û xuz'belatê ku di nav sofiya de hatine belakirin, ew ilmê me'şûq fi'len jehr bû, ji ber ku rizqê gelek kesa jî dihate şewitandin. Bi wî rengî gihîşte merhelekê sala 1988 bavê min mecbûr bû piştî xilafê wîna li gel bavê wîna ku penaber bibe ji mentiqa Cezîrê bi giştî. Ji ber ku bavê min jî yek ji wan kesên ku şehreza bû, ji ber ku bavê xwe re bû û zanîbû xefayê terîqê çi ne, li cihekî digera ku tesîra tesewufa xeznewiya lê nebe. Meyze kir ku bajarê Idlib bajarê herî baş e ku li wê derê rûnê û li wir penaber bibe. Tê bîra min jî di rojekê ji rojên havînî de me Firaxê xwe, livînê xwe, lihêfê xwe, balgihê xwe, cilkê xwe, bexçikê cilê me, ez û xwişk û birayê xwe, dayika min, bavê min em li pişta kemyonekê de bûn. Safê hefta bûm ez zan dikim tê bîra min û berê xwe me ji Qamişlo da bajarê Idlibê. Li Idlib Xwedê Teala keremekî gelekî mezin li gel me kir ku qîmetekî gelekî mezin ji bavê min re hebû. Bavê min di xîlalê çend heyva de û ew mirovekî xerîb, mirovekî penaber, Xwedê Teala musehîlatin xistine pîşiya wî de, di zerfê heyva de me'şûqê xeznewî bû merci'ê tulabê ilm li bajarê Idlib, bû merci'ê feqe û zanebûna, bû merci'ê ku xelk fetwa xwe jê sual bikin, Şêx Me'şûq yek ji wan şexsiyatê ku besamatê wî di dîroka Idlib de hene ji 88 heta 92 de. Di wir de jî bavê min karê xwe dikir wekî mamosteyî fiqhê îslamî bû û eqîda îslamî li Thanewiya Şer'î li bajarê Idlibê û wek xetabet û îmametî jî li mizgefta Ebî Zerrê Xîfarî ku li Har û Tara Qusûre li bajarê Idlib. Ev kar berdewam kir heta sala 1993 piştî ku kalkê min, bapîrê min Şêx Îzedîn wefat kir, Xwedê Teala rehmê lê bike, hinganê mecalek vebû ku bavê min karîbû vegerê careke dî were Qamişlo. Li Qamişlo jî bavê min dîsa bi dest karê xwe kir, ew karê ku xelkê şiyar bike vê carê li bajarê Qamişlo dest pê kir. Destpêka wê jî li mizgefta bapîrê min Şêx Mihemed Seîdê Xeznewî ku tê naskirin ji we re Mizgefta Selaheddîn. Heyvekê di heyve cih teng bû, qerebalix çêbû, alem hate xurî li ser mizgefta wî na li ser wê xutbê, mecbûr bû berê xwe da, jê re rê vehate valakirin li camiya mezin di sentera û sûka Qamişlo de. Hikûmet lê teng kir berî wî dane piştî çend heftiye berî wî dane camiya Qasimo li Hara Xerbî û li Hilêlîkê û tev jî wê camiyê jî nas dikin ku bûwe wekî remzek jî ji tevgera kurdî re. Li camiya Qasimo Şêx Me'şûqê Xeznewî xizmet û xebata xwe dikir, ew şoreşa xwe da diyarkirin ku milet şiyar bike. Ji ber ku di fikrê wî de, di nerîna Şêxê Şehîda de Şêx Me'şûqê Xeznewî ku ti xelasbûn nîne îlleh ku mirov milet şiyar bike. Încex murahena wîna li ser wan gênca bû. Û ez zan dikim kesê ku li min guhdar dikin eger kesin ku ew dem jiyan kiribin yan jî ku win ji wan bavê xwe pirsiyar bikin ê ku di wê demê de bûn wê ji we re bêjin ku çawa Camiya Qasimo roja Înê di dema ku Şêxê Şehîda Şêx Me'şûqê Xeznewî xutbe li wir dixwendin ew camî hedesekî îstisnaî bû. Ce'dên derdora camiyê dihatine dagirtin, ce'de dihate qutkirin, xelkê ku dihatin limêj dikirin ji bo li wê xîtabê guhdar bikin. Ew salfe jî, ew neşat jî, ew jî xebat jî gelekî dom nekir. Di sala destpêka 1994 de Şêxê Şehîda ji qîbelê hikûmeta Sûrî ve hate sekinandin. Ku men'a wîna ji xetabî hate kirin. Ez zan dikim sebebê wê jî ew e wextê ku em dîrokê dixwênin hûn ê meyze bikin ku sedemê wêna di do bûn. Yek jê ew şêxê mey mentiqê bûn, ji ber ku zerara xwe didîtin ji fikrê şêxê şehîda Şêx Me'şûqê Xiznewî. Û ji ber ku meyze dikirin ku fikrê şêxê şehîda cilikê ji bin lingê wana derdixê. Ji ber vê yekê jî gelek gotin li ser Şêx Me'şûqê Xeznewî digotin, şerî wî dikirin, dixwestin ku di civakê de sumeeta wîna teşwîh bikin xelk lê guhdar nekê. Bavî wîna berê jê re digotibû ku ilmê te jehr e, niha jî wan meşayîxê mentiqê jî ew nav lê kirin ku carekê digotin sofî ye, carekê digotin şîî ye, carekê digotin wehabî ye, her carekê bi rengekî muhewl didan ku Dilê xelkê jê bixelên lê xelk mêze dikir ku xîtabekî nû heye, şirovekirinekî nû heye, ew şirovekirin jî nîzîkî dilê xelkê ye, nîzîkî wicdanê xelkê ye, dînekî gelekî rehet şanî xelkê dike. Lê ji we re nimûnekê jî bidime diyarkirin çawa meşayîxê me mentiqî jî eciz dibûn. Ji ber ku ew sulta meşayîxa di çavê xelkê de Şêx Me'şûq dişikand. Tê bîra min rojekê ji roja em li gundê Lêlên bûn, teziyek bû, nema tê bîra min jî teziya kê bû, Xwedê Teala rehma xwe li wan miriya hemika bike, Şêx Me'şûq diaxivî û ewqa gênc tev jî lê guhdar dikirin. Şêx Me'şûq dixwest wê sulta meşayîxa di civakê de bişkêne. Ew tehekkum ji ber ku şêxê şehîda meyze dikir yek ji esbabê texellufa civaka mey kurdî û yek ji esbabê ku civaka kurdî û miletê mey kurd heta niha jî bindest in, netîca ku îslam ji wa re hatiye bikaranîn ku hin kes îstixdama îslamê dikin di wecihê wa de. Silahê yekem, çekê yekem ku şêxê şehîd e dixwest ku di çavê xelkê de, di dilê xelkê de bişkênê, ew sulta meşayîxa bû. Ji ber wê yekê ji xelkê re da diyarkirin çawa meşayîx însan ne weke me ne, ew jî beşer in, ew jî ji zikê dayika xwe de diwa ne heyvî mane, ne ku welaha ma tiştekî taybet ji salika ji ezmana daketine, Tiştekî meşayîxa taybet li ser me nîne, illa ew zanebûna ku Xwedê Teala dabê hin ji wana, ji xwe gelek ji wana însan ne ummî bûn jî. Şêx Meşûq çîrokeke digote ji xelkê re û zê wê çîrokê jî ji we re bidime diyarkirin çawa meşayîxê me mentiqê jî eciz dibûn, netîca ku Şêx Meşûqê Xeznewî ew ew sulta yan jî ew heybet di çavê xelkê de dişikand. Ji xelkê re digot di teziyê de digo şêxek hebû mirîdekî wî na jî hebû. Digo wî mirîdî jî rojekê ji roja şêxê xwe ezimandiye malê, daweyî malê kiriye. Sofî ji ber ku şêx wê ê mala wî ne mecbûr e jê re xwarinekî gelekî ciwan çêkê layiqî qedrê şêx. Feşîx hînge nedigot digo serûpê jê re çêkir. Digo şêx jî roja dî wextê ku hatiye ezîmê, şêx jî zikî wî têşê. Xwarina xweş jî xwariye, îşî wî kambax kiriye. Piştî ku xwarin xilas kiriye gotiye sofiyê xwe sofî hemam, tuwalet. Şêx berê zikî wî têşê û xwarinekî giran jî xwariye te'de li me'da wî kiriye, şêx muhtac e ku tesrîf bike. Dibê sofî hatiye û ev axirtina şêxê şehîda ye Şêx Me'şûqê Xeznewî çîrokê nimûnê ji xelkê re dê diyarkirin çawa bi rengekî şaş, bi rengekî xelat me şêx di çavê xelkê de mezin kirine. Dibê sofî hatiye cem pîreka xwe gotiye Hermet şêx dixwaze herî hemamê. Got jinikê jê re gotiye, gotiye Sofî ma çi bikime jê re misîn bidiyê de bir herê çolê. Got jê re gotiye keçê şêx ne weke me ne. Şêx weke me nakin. Ew taybet in. Bes şêx darî xelkê darî Sofî û mirîdê ku rûniştîne wê darî wa bêjê va diçime hemamê û wê vegerê bes mucered darî wana lê di heqîqet de şêx tiştekî nake. Got hermetê li xwe meyze kir got Sofî madam şêx tiştekî nakin bi Xwedê devera herî paqî jî layîqî şêxê me hema medbexa me ye. Zemanê berê jî hûn dizanin medbex cihê xwarinê bû cihê her tiştî ye. Bere kerem kê du kevira mê jê re deynin û bere şêx werê vê dirê. Şêx hat û şêx westiyaye, şêx nexweş e û xwarinkî giran xwariye, şêx fi'len nabeyna her du bloka dagirt ji xwe fi'len ne weke xelkê kir. Ji xwe ne weke xelkê bû. Got piştî got şêx xilas kir sofî û pîreka xwe derbas bûne medbexê meyze kirin, got tiştê got şêx kiriye ecayîb kirina. Got sofî aciz bû, raşte darê xwe û hicûmî odê kir û gote şêx siktir be ji vir derkeve. Tu ne şêx î. Eger tu şêxekî rast be te nabeyna wa her du bloka danedigirt. Şêx ti carî va tişta nakin. Rabe siktir be ji vê dirê. Şêx dixwest mesajekî bigihêne xelkê. Ji we re digot digo sûcê şêxa û mela bû, wextê ku ji xelkê re dane fêmkirin ku şêx ne wekî me ne. Şêx tiştekî ne tebîî ne. Ji ber wê yekê roja ku Sofî nabeyna her du bloka dît ku ji eqîda wî na xira bû. Ji ber ku berî niha me bi mêjiyê xelkê de çandiye ku ji ê nabeyna we û Xwedê de wasîte şêx in. Ji ber wê yekê feqîrê sofî ê gundî serê zaroka wî têşa dihate cem şêx, pîreka wî bi hemil nedibû dihate cem şêx, kurî wî diçû eskeriyê dihate cem şêx, kurî wî ne xwestiniba xwestiba xwendinekê bike dihate cem şêx, kurekî wî çêbûba nav lê kir divê were cem şêx, jineke ji kurê xwe re bêne divê izna şêx bistênê, her tişt bi şêx ve girêdayî bû, ji ber ku şêx hatibû ji mêjiyê xelkê de hatibû fêmkirin ku tiştekî ne normal e. Ji ber wê yekê ji roja ku Sofî nabeyna her du bloka dît, reben û aqilî wîna şikest. Ji ber vê yekê şêx digot eger me ji xelkê re gotiba, şêxê şehîd e ji digot, digot eger me ji xelkê re gotiba şêx jî weke me ne, însan ne normal in, însan ne tebîî ne, tiştekî wa zêdeyî me nîne illa Allahûmme ew zanebûna ku Xwedê Teala daye wana ku karibin riya başiyê şanî me bikin, hinganê Sofî wextê ku nabeyna her du bloka dîtiba, bi kêmanî wê gotiba pîreka xwe şêxê me re dua bike, Şêxê me ne sax e, ka hebeke mi'dê hebe me bidine şêxê xwe, aqilê wî, eqîda wî xiranet bû. Lê ji ber ku şêx jê re hatibû fêmkirin bi xêr reng, ji ber wê yekê behweriya wî na xilas bû. Bo roja di duwa ji teziyê, tezîke dî li Amûdê çêbû. Em çûne teziyê, di meşayixê me yê mentiqê jî rûniştî bûn. Yek jê ji malbata Xiznewî bû, yek jê ji malbata Şêx Brahîm Heqî bû. Xwedê rehmê li miriya bike û Xwedê Teala wekû dibêje emrê ê saxa jî dirêj bike û tewfîqa wa bidê. Bakirina bavê min û gazin jê kirin, te duh lêlên de te ew gotin gotiye û te qîmetê şêxa daxistiye. Axiftina bavê min jî ji wa re ev bû di bin konê teziyê de li Amûdê. Ji wa re got, Xwedê zanê ku ez çiqa ji we her dika hez dikim. Di meşayîxê me mentiqê herûniştî bûn. Xwedê zanê ku çiqa ez ji we hez dikim. Miletê xwe şiyar kin bi destê xwe û nê dîse şêxê milet bimênin. We illa miletê we rojane şiyar dibê, roja ku şiyar bê wê we bavêjê. Ev yek ji wan sedema bû, yek ji wan esbaba bû ku meşayîxê me yê mentiqê ji şêxê şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî aciz dibûn. Sedemê di dûa ku şerê Şêx Meşûqê Xeznewî hate kirin û men'a wî hate kirin ji Camîya Qasimo, Sulta Nîzamê Sûrî bû. Men'a şêxê şehîda dikirin ji ber ku ditirsan ku şêxê şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî we'yekê, mêjiyekê derbasî civakê dike. Tê bîra min rojekê jî Şêxê Şehîde hate dawekirin tehqîqê re li fer'ê Emn-i-Siyasî li Qamişlo. Fe Şêxê Şehîde ji ê muheqiq re digot dabitê fer'e, Ew digot ma min çi kiriye? Yanî gunhê min çi ye? Yanî ez li camiya xwe rûniştî me, min tiştekî xirab nekiriye. Ez mucerred yanî xelkê şiyar dikim. Ez rastiya Îslamê ji xelkê re dibêjim. Dabitê Fer'e hinganê cewaba Şêxê Şehîd da got, Ji xwe gunhê te ew e. Ji xwe gunhê te ew e got xelkê şiyar dike. Ji ber ku em wek sulta hikûmeta Sûrî îmkanê me nîne ku em her muwatinekî şiyar em eskerekî deyne li ber wîna ku muraqeba wî bike. Ji ber vê yekê ji me re giring e xelk bi wan meşayixê dî ve bêne girêdan. Wextê go ew kes mirîd û sofî bi wan meşayîxa ve bêne girêdan, wê hevsarê wan, ev lefzê wî dabitî bû, wê hevsarê wana di destê şêx de bê û besa go hevsarê şêx di destê me de ye. Ji ber vê yekê digot ya Şêx Meşûq tu dijî mesleheta emnê qewmî Sûrî tu îş dikî. Ev yek ji wan beşê go me'satê go di jiyana Şêxê Şehîda re derbas bû. Ji alîkî dî ve Şêxê Şehîda têkiliya wî na li gel hereka siyasî ya kurdî heret têkilîkî gelekî baş bû. Û ez an dikim hemî jî zanin ku Şêxê Şehîde têkilîne gelekî baş bi wa re dikirin û hurmet jî ji wa re digirt. Tevli ku hemî jî ditirsan yanî digo yanî Şêxê Şehîda ji we re da diyar kirin ku ez ne bedîl im ji we re. Ez hatime piştgirtiya we bikim û ew wesiyeta Şêxê Şehîda ji me re bû jî piştî wî re ku em piştgirtiya vê tevgera ha bikin, em ne bedîl in ji hereka siyasî re. Lê tevli wê jî subhanallah hin tevgerê me yê siyasî hebûn, ew tirs di dilê wa de hebû inu Şêxê Şehîda hatiye wê bibê bedîl ji tevgera siyasî re. Tê bîra min jî yanî ez di wê civatê de jî ne hazir bûm lê yek ji wan kesên ku hazir bû îro sax e Xwedê Teala emrê wî dirêj ke mamosta û helbestvan û nivîskar Brahîm Yûsif. Şêxê Şehîde yek ji wan karê wîna ew bû ku li Şamê xizmet dikir, xebat dikir ku sefaratên dewletên Ewropî hazir bike Qamişlo. Li mekteba wî ne, mekteba Merkez Îhya Sunna li Cehda Am li bajarê Qamişlo û tevgera me siyasî kurdî jî hazir kir digo kerem kin di a derdê xwe bêjin. Wezîfa min li vir xilas dibe, wextê ku ez sefarata ji wer tênim kerem kin vê cewin derdê xwe bêjin. Mamosta Brahîm Yûsif jî yek ji wan civata hazir bû, roja ku sefîra Swêdê bû mêhvanê Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî li mekteba wî na li Qamişlo li Cehda Am. Yek ji wan endamê ku yan jî berpirsê û berdevkê wan yek ji ehzabê ku hatibû di civatê de hazir bûbû, gazin ji sefîra Swêdî kir û çima win me re dirûnin di riya Şêx Meşûqê Xeznewî de. Yanî weke tiştekî em tevgera siyasî ne, çima win di riya wî de bi me re dirûnin? Bersiva sefîra Swêdî jî ew bû, ji ber ku Şêx Meşûq ew e ê ku me tênê vê dirê ku em li we guhdar bikin. Tevlî wê jî bersiva wa ew bû inu çima win di riya Şêx Meşûq de bi me re dirûnin. Ez an dikim yanî Mamoste Brahîm Yûsif sax e, heyyun yurzeq e, Xwedê Teala emrê wî na dirêj bike, wê karibe jî şehdebûnê ji we re bide, çawa ku piştî van civate ew êşa ku ji Şêx Meşûq re çêdibû, ew derdê ku ji Şêx Meşûq re çêdibû netîce wê bersiva hereka siyasî, Şêx Meşûq ji Brahîm Yûsif re gotibû, Em careke dî nema bi vî rengî em hereka siyasî dawet dikin, em ê wan çend kesa bineqênin ku karibin derdê xwe bêjin bêyî ku em bikevin îhracê de. Ji ber ku careke dî jî Mamosta Brahîm Yûsif jî hazir bû li wê civatê. Sefîra Brîtanî wextê ku hate hazirkirin li mekteba Şêx Meşûqê Xeznewî, Şêx Meşûq cemî'ê endamê yan jî berpirsên hereka siyasî daweyî wê civatê kir ku kerem kin derdê xwe bêjin. Mixabin, cemî'ê endamê yan jî berdevkê wan tevgera me siyasî derdê xwe gotin û derdê xwe tikrar kirin. Suala sefîra Brîtanî Şêxê Şehîda re ew bû, Çima we derdê xwe 12 cara got? Ji ber ku 12 hizb rûniştîbûn, we nefsa hizba her yekî nefsa derd got, ji ber ku derd yek e, lê ji ber ku yekî ji ê dî nedixwar qebûl nedikirin ku yek tenê berdevek bê, karibê derd bigihêne xelkê. Gazina sefîra Brîtanî jî ew bû, çima we derdê xwe 12 cara jî we anî ziman. Ew xebat û ew xizmeta ku Şêxê Şehîda jî dikir, Şêxê Şehîda jî zanîbû ku ev dawiya wê jî nexweşî heye û dawiya wê de jî xeter heye û dawiya wê jî ya girtin yan jî kuştin jî heye. Tevlî wê jî Şêxê Şehîda ew danîbû ber çava. Û ji ber ku bernamê me jî ji bo roja nû e û ji ber ku min ji we re tanî ziman ew bingeh û ew qewaidê ku alîkariyê bi we re bikin ku jiyana we biguherin, ji bîr nekin ku Şêxê Şehîda wextê ku penaber bû çû Idlib û li Idlib cihekî xwe dît û cihekî ne tebîî bû, Şêxê Şehîda emrê wî seh sal bû. Û roja ku şehîd ket emrê Şêxê Şehîda jî 47 sal bû. Weke ey gêncekî îro li civaka me ye. Bi wî xortaniya xwe Şêxê Şehîda şehîd ket, lê zanîbû jî ku ew riya hayî neşêrîn jî daw ew yanî dûmayîka vê riyê jî ew êşa neşêrîn jî wê li pişiya wî hebê yan girtine yan jî kuştine. Wextê ku hate Ewropa û tesrîhatî wî na di semînara de, di civata de, di kongira de gelek dost û heval daxwaz kirin Şêxê Şehîda inu tu neê vegerê welat. Ev axiftinê te, te ew xetên sor hemi derbas kirine, tu gerek li vir bimênê. Tu neya ku vegerê welat. Bersiva Şêxê Şehîda ji wa re ev bû, Kar, xebat li welat e ne li derve ye. Rojeke ji roja jî berî şehîdbûna Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî bi heftiya ye, bi heyva ye, hin dost û heval dawayî wî kiribûn li xwarinê li Îndî werê. Li endê werê jî ev gotin jê re gotin û Şêx Meşûq te ew xetên sor te tecawuz kirine, te derbas kirine hêdî hêdî. Şêxê me, Şêxê Şehîda ji we re digot nema wextê wê axiftinê ye. Ez zanim ku ez meşrû'ê şehîdekî me. Ji ber vê yekê tiştê ku ji min bê xwestin wek erk û wacib bikeve ser pişta min de ji miletê min re ez ê bênme ziman nema ew dema ku mirov hesabata bike. Dostê Şêxê Şehîda jî ku dostekî wî gelekî nêzîk û sax e, Seydayê Mela Mihemedê Xerzî, Xwedê Teala emrê wî na dirêj ke, me mehrûm neke ji îlmê wî na. Ew jî têne ziman ku çawa berî Şêx wenî windabûna Şêxê Şehîda di sê roja ew û Şêxê Şehîda û Doktor Tahir Henîfê berê we li Amûdê bû. Bi rê de Mela Mihemed ev gotin jî ji Şêx Meşûq re got wek dost, wek hevalekî dilê wî pê ve bû ew şîret jî lê dikir. Ino Şêx Meşûq hêdî hêdî te gelek rî xetên sor tecawuz kirin. Bersiva Şêx Meşûq jî ji hevalê wî re Mela Mihemed re jî ew bû, Fellahu xeyrun hafizan wehuwe erhemurrahîmîn. Ji dayika min re jî roja ku dayika min çend kesên nêzîk di malbatê de yek ji wan jî mamê min Şêx Ebdilqadirê Xeznewî bû ku çend berî çend heftiya jî wefat kiriye Xwedê Teala rehma xwe lê bike meqamê wî alî bike hazir kiribû li malê ku gazin ji bavê min dikirin û meşûq em xistine xeterê de. Rojekê zilamê emin li devê deriyê me nesekinîne em îro 24 saete emin em di tehqîqa de ne. Werin jê re bêjin ku win bihêlin ku ji riya xwe vegerê. Bersiva bavê min jî ji dayika min re jî ev bû, Basa ku ji we re fexir, soba ku zarokê te di sikakê Qamişlo de bimeşin, xelk ji wa re îşaret bikin ev in zarokê Şehîd Meşûq. Dostekî dî jî ji dostê bavê min, ew jî sax e, Xwedê Teala emrî wî dirêj ke, me ji îlmî wî na mehrûm neke. Seyda û Seyîd Mela Mihemed Seîdê ku Abdullah bavê Enes ku mamoste bû xizmeteke wî gelekî mezin jî heye ji telebê ilm re li Kobanê. Hevalê bavê min bû di hecê de sala 1981 de 82 a de li ser çiyayê Erefê jî rîwayet dike Seydayê Mela Mihemed Seîd dibêje Meşûq li ser çiyayê Erefê jî dua dikir digo ya Rebî min wek şehîd wefat bike. Gomjêro got, Meşûq, şehîdê çi? Ne şer heye, ne herb heye, tu şehadeta çi dawet kî? Got, Gote min Mela Mihemed, ma got mirov jî di ber heqê xwe de winda bibe yan jî bê kuştin jî ew jî mirovekî şehîd e. Bi vî rengî dawiya vê meselê, dawiya vê êşê, dawiya vê kulê ew bû ku bavê min Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî Subha sêşembê dihê meha Eyarê 2005 de li Mekteba Dirasatê Îslamî ku li Şamê li Saha Meysat ku Doktor Mihemed Hebeş îdara wê dike li wir bavê min hate windakirin. Amilê mektebê jî tê rîwayetkirin dibê subihî ez ji xew rabûm ez hatime mektebê Şêx Meşûq jî li mektebê bû. Gomjêre gotiye ez dixwazim fûlekê dirist bikim tê min re bixwe û gotiye her dirist ke zê bixwim. Got got ez hazir bûm got telefonek şêx re hat, şêx aciz bû, me'dî wî hate guhertin û ev gotin got, got ev la hewle we la quwete illa billah ev bela xwe ji min venakin û şêx ji deriyê derve ê pişt ve derket hinek pişiye hêviya wî bûn ew birin û şêx nema vegere. Roja di duwa çarşembê birayê min Şêx Murad li Şamê bû, şekwa teqdîm kir û hinganê ê go melef di destê wa de bû, fer'ê emnê siyasî li saha Meysat melef di destê wa de bû. Ji Şêx Murad jî xwestin go gerek teahudekê binivîsênê tewqî bike, eger sabit bû go mamê min destî wî di vê meselê de heye go gerek şekwê û dawê bike. Hinganê jî me tewqî kir, Mirov nizanîbû ka çi mesele ye, navê ew mesele berê plankirî bû. Piştî heftîkê ji wê me meselê ve gondakirina Şêxê Şehîd e, Doktor Mihemed Hebeş beyanek daxist, daxwaz kir ji xelkê ku dua ji Şêx Meşûq re bikin ji ber ku Şêx Meşûq di wed'ekî zehmet de ye, hin cemaet ne Irhabî muteterrif ji gelek welata telefoneke Kuwêtî bi ware ye, ev di beyana xwe de nivîsandibû, Şêx Meşûq di wed'ekî teng de ye jê re dua bikin. Ez çûme mekteba Doktor Hebeş ber mexrebê bû, bi eciz, bi qehr ez derbas bûm mekteba wî na, min got çi dibêjê? Mihemed Hebeş bersiva min da hinganê bi vî rengî, Tiştê ku dizanê ez ji te çêtir zanim. Yanî bî mena tiştê ku di mêjiyê te de ye ku nîzam e, sulte ye, ez wê ji te çêtir zanim. Û destê xwe avête kaxetekê li ser mekteba wî ne ku ew daxuyaniya ku nivîsandiye lê zêdeyî vê jî jî ez nabêjim. Me pişta xwe da camêr û em derketin. Sihê meha Eyarê gelek dostên bîra wana jî bi me re bûn. Em di pêşendanekê de bûn li Şamê. Ew pêşendan li saha Muhafaza hate xirakirin. Me berê xwe da saha Bab Tûma. Hinganê ew muzahere jî bi têkilî, bi teawun li gel Munteda Etasî bû ku cemaetê wê jî hatibûne girtin. Berê muzaherê bi nîv saetekê cemîê kesên endamê mekteba Munteda Etasî heme hatine berdan, girtiyê me tenê Şêx Meşûq tenê ma. Muzahera xwe jî me kişande me bire Bab Tûma. Li Bab Tûma gelek dost jî têne bîra wana, bi hişkere bû darî hemi kesî. Dabitek hat li gel min axivî, xwe erifand ku dabiteke ji Qesra Cumhurî. Got em rica dikin ku hûn vê muzaherê bi dawî bimînin û muhletê bidine me du roja û nê xeberine gelekî xweş û nê li ser Şêx Meşûq guhdar bikin. Ro êvarî nefsa wê şevê piştî muzaherê êvarî telefonek ji me re hat em li Zorava bûn. Telefonek ji me re hat diktorek bû ji wan diktorên ku li Meşfa Tişrînî eskerî kar dikin. Însanek bû daxwaz dikir ku navî wî ne neyê gotin û dilî wî bi me ve ye, dilî wî şewat e, hestê xwe da diyarkirin û ez dixwazim ji we re bêjim ku Şêx Meşûq anîne Misteşfa Tişrîn, wed'î wî ne wed'ekî gelekî zehmet bû, me gelekî hewl da ku em îs'afa wî bikin lê ew birin mixabin wed'î wî jî bi rengekî xeter bû, lê ji me re negot û timamet bû ku wed'î wî xeter bû. Roja dî subihî me sih û yekê meha Eyarê wekî duho ez û Şêx Meşûq ez û Şêx Murad me muracea Daîra Emni Siyasî kir bi îtîbar melef di destê wa de ye ku em fêm bikin ka çi cem wa tetewuratê nû çêbûne. Em çûn ji me re gotin ku melef neqlî Daîra Emnil Cînaî bûwa ku li saha Emewiyîn piştî îzae ye. Em çûne Daîra Emnil Cînaî. Daîra Emnil Cînaî ji me re got, Bêhna xwe firekin, tiştek nîne, em xebat dikin, em xizmetê dikin, bi sebir bin û înşallah exbar wê hebin. Lê em hêvîdar in ku hûn karibin yekî destnîşan bikin ku alîkariya me bike ku hin sûret hene, hin vîdyo hene em şanî wî bikin, yanî teerufê li ser Şêx Meşûq bike. Min cewaba wî da, min got ji me çêtir nîne ku karibê teerufê bike, em hazir in pêwîst nake kesekî dî werê li wan sûret û wan vîdyoa mêze bike. Got na xwe herin û êvarî em ê yanî telefona we bikin. Em vegerana Zorava, ev roja suh û yek e, şeva yekê Hizêranê ye. Saet duwazdehê şev em li Zorava bûn, telefon ji me re hat got kerem kin werin. Em hatine Daîra Emnil Cînaî, em derbas bûn li mekteba Mudîr el Emin, çend kes jî rûniştîne, em wa nas nakin, ji xwe re diaxivin, nêzîka sê saeta jî rûniştîne. Em întîzar dikin sê saeta li civatê. Di esnaê axiftinê de jî sohbet ji aş û başar tê. Min dimnê axiftinê ku hate gotin û hinganê di wextê axiftinê de me întîbah nekir yan jî tiştek nehate hişê min ille piştre ev gotin min ser terkîz kir. Mudîrê Emnil Cînaî ji yekî sual dikir digot Doktor şû ixtîsasek, doktor texesusê te çi ye? Doktor bersiva wîna da got Tib şer'î. Got ez textorê tib şer'î me û tib şer'î ew ê ku li ser meselên cînaî tedexul dike. Wan wextê ku ev sual û ev bersiv hat, hinganê tiştek di mêjiyê me re jî derbas nebû ji ber ku em di halekî întîzar de bûn. Piştî sê saet derbas bûn, ez û birayê me bi rengekî uslûbekî îstixbarat em daxistine qebwê û em derbas kirine seyarekî Opel Station yanî Station spî, em çar kes jî li kursiyê paş bûn. Ez û birayê xwe Şêx Murad û unsurekî muxaberata bi sîlahî wî bi rişaşa wî li vî milî û tabitekî eskerekî dî li vî milî û eskerekî dî di bagacê de. Û em derketin. Berê me kete ser riya Ebû Şamat de. Di riya Ebû Şamat de tefkîrat û hizir hatine hişê min yanî gelek em ji xwe re diaxivin dinya şev e teqrîben nêzîka saet Siyê şevê sê û nîvê êvarî ye, subihê ye. Di wir de min ji birayê xwe Şêx Murad re got, min got tirsek di dilê min de heye, got bira bavê me wê îro ê kuştin. Got çilo? Min got ev me anîne ji bo xatirê got ji me re bidine diyarkirin û. Ew mewqe'ê ku irhabîya Şêx Me'şûq îxtîtaf kiriye û zarokê wî jî me re şahid bûn ku te'erruf kirin ser Şêx Me'şûq û îştîbak çêbû nabeyna emn û wên îsabê ya irhabî de û mixabin di wê îsabê de Şêx Me'şûq jî wenda bû ji destê me. Ev hizr di seyarê de hate hişê min. Û em diaxivin û em dibêjin înşeallah ne wilo ye û em dua dikin. Însan e, dilê me bi bavê me ve ye, tişteke, musîbeteke gelekî mezin ser serê me re derbas dibe. Ew rê berdewam bû ser riya Dêrizor û Tedmorê. Saet teqrîben bû heft û ribekê sibihî em gihane Dêrazorê. Li garaca Dêrizor saet teqrîben heft û ribek bû, em sekinîn, şixulê deh deqa, erebokek li wê dirê hebû, ew du bat daketin, me meyze kir seyarê ku me re daketin, xelkê ku ji me re daketin, destpêkê de me nedî ji ber ku seyare dimeşî û seyarê berî me berî me dimeşîn. Wextê ku em gihane garaca Dêrizorê me meyze kirin ku cemaetê ku me re daketin ku nefsa waqa cemaetê ku êvarî bi me re bûn sê saeta li mekteba mudîrê Emnil Cînaî. Nefsa wa eşxasa me re ne. Şixulê deh deqa li wir qehwek vexwarin, piskewîtin, tiştin xwarin wan do bata, deh deqe tê ve derbas newim dît seyarekî emin staşon hat, eskerek tê de ye tehiyê ji dabit re da got sîdî kulşî cahiz, her tişt hezir e. Di zerfê deqe û nîvekê de em li garacê fitilîn got em li ser tirba ne, tirbekî museleh e. La hewle we la quwete illa billahil aliyil azîm. Tirbekî çimentokirî ye ji her çar her pênc terefê xwe yanî her çar zawiyê xwe û seqfê tirbê jî sebkirî ye. Zawiyekê ji tihêlekê ve qulek hatiye şikandin, laşek jî li ber wê tirbê ye. Me ew laş vekir, laşê bavê min bû. Înna lillah we înna îleyhî raciûn. 13 sal derbas dibin. Hem Xwedê rehmê li miriyê we bike înşallah. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku jiyana we bi rengekî xweş bê û hûn ti derd û kula nebînin. Heta sibe jî hûn bêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min, şêxê şehîdan, di kîjan rûpelî de te binivîsînim, kîjan destanan tu diafirîne di dîroka ciwaniya xewnê xwe de, hilweşîne pêxemberan ji bêhna xwe, bela, bela jiyana koçberiya te. Me têr reng dike, me têr rastî dike, me têr mêraniya duwazdeh avdarê bike, di asîmanên pakrewanên hebûna me, Şêxê min. إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد إنما الحقوق تؤخذ بالقوة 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 بالقوة. Bavê Cezîra Bilbilî Şahveda bû li vê demê ey felek Dîroka bavê welatê Bilbilî Şahveda bû li vê demê ey felek Destê koç de tiştê xakê birî Destê koç de tiştê xakê birî Stêra we dijandine ey felek Stêra we dijandine ey felek. Cejna we pîroz dikin çavên belek Cejna we pîroz dikin çavên belek. بحاجة إلى أن يحتفل بالموت فأنا أحد الناس الذين هم ليسوا بحاجة إلى أن يحتفلوا بالموت إلا إذا تمكنا أن نحول الموت إلى حياة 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 حياة. Ey felek kurdan gelek azadî Bê şevê pir dirêjkirî ey felek Ey felek kurdan gelek azadî Bê şevê pir dirêjkirî ey felek Maşuqî tavek ciwan bû koçkirî Maşuqî tavek ciwan bû koçkirî Badidan çerxat evin dar felek Badidan çerxat evin dar felek. Ez dildarê te Şêx Maşuqê Xeznewî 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 Allahu Allah Allahu Allah Ey har hawar hawar Ey har Ey har Yazdani dilovan hawar hawar Ey hawar Yazdani mihriban hawar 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 Ey felek kurdan gelek azar idi Ey felek kurdan gelek azar idi Beşeri dirişki ey felek Ey felek Ey felek. Maşuqi tavek ciwan bû koçkirî Maşuqi tavek ciwan bû koçkirî Badidan çerxat evin dar felek Ay felek felek. Maşuq Ey şêxê min î şêx Maşuq. إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. Kesek mafan bi xêra xwe nade, maf bi hêzê û qawetê têne standin. Gotineke navdar e ya şêxê şehîdan Dektor Meşûq Xeznewî. Şêx Meşûq her ku ev nav tê ser zimanan, mafperwerî û serxwebûn tê bîra kurdan. Bi gotina rast, bawermendî, kesayeta ku serî natewîne ji sitemkariyê re û bi şêweyekî olî Şêx Meşûq kete dilê her kurdekî welatparêz. Wextê hûn nebin, hûn ser li xwe nesekinin, hûn yekîtiya xwe şanî xelkê nedin, hûn çanda xwe sax nekin, xelk mafê we nadê we. Û serxwebûn û azadî ji vî miletê hare mutleqa wê ê. Bi sekna xwe ya bêhempa û meraqa wî ji doza gelê Kurd re navê xwe bi tîpên zêrîn di dîroka gelê Rojavayê Kurdistanê de nivisî. Şêx Meşûq di 25 ê Kanûna sala 1958 an li gundê Til Merûf yê dikeve başûr rojhelatê Qamişlo hat dinê. Şêx Meşûq serdestê hindek zanyarên olî û di serî de bavê wî Şêx Ezzedîn fêrî zanyariyên oldarî dibe. Piştre li peymangeha ku kalkê wî li gundê Til Merûf damezrand dixwîne. Xwendina xwe ya bilind jî li Şama paytext diqedîne. Û ji wir rêveberiya peymangeha oldarî navê wî dipejirîne bo xwendina rêgezên olî li Erebistana Siûdî û di sala 1984 an de jî bawernameya lîsans werdigire. Wê çaxê jî Şêx Meşûq bawernameya macistêr di lêkolînên olî de ji Fakulteya Îmam Ewzaî a Lubnanê bi dest xist. Paşê heman bawername ji Zanîngeha Kiraçî ya Pakistanê bi dest tîne. Ji ber zordestiya hikûmeta Sûrî û girtina peymangeha li Til Merûfê du caran, Şêxê Şehîdan berê xwe dide Idlibê û li wir bi cih dibe. Şêx Meşûq Di sala 1992 an de nûçeya koça bavê xwe li Qamişlo dibihîze, tê Qamişlo û lê bi cih û war dibe. Di wê heyamê de Şêx Meşûq Navenda Lêkolînên Îslamî li Qamişlo damezrand. Şêx Meşûq her wisa sefîr û kesayetên bi bandor yên navdewletî li Qamişlo pêşwazî kir. Ji ber gotarên wî yên serhildêr û germ li dijî zulma hikûmetê, dibe hedefa dezgehên ewleyî yên vê hikûmetê. Bi taybet piştî serhildana Qamişlo ya sala 2004 an rola Şêx Meşûq di serhildanê de hebû û di riya gotarên xwe di mizgeftan de banga serhildanê dikir. Gotara ku bû sedema binçavkirina wî di heştê Nîsana sala 2005 an de bû. Di dehê Gulana sala 2005 an de Şêx Meşûq ji aliyê Dezgeha Ewleyî ya Hikûmeta Sûrî ve hat girtin û veguhestin zindana Seydnaya a siyasî li Şama paytext. Çav li rê bû ku di wê demê de Şêxê Şehîdan li Şama paytext semînerên zanyarî pêşkêş bike. Piştî belavbûna nûçeya binçavkirina Xiznewî, gelê Rojavayê Kurdistanê xwepêşandan li dar xistin û girtina Şêx Meşûq şermezar kirin. Di yekê Hizêrana sala 2005 an de ji aliyê hêzên ewleyî yên hikûmeta Sûrî ve hat kuştin. Hêzên ewleyiyê her du kurên wî Şêx Mûrad û Murşid agahdar kirin ku bavê wan di gorekê li Dêra Zorê de kuştî hatiye dîtin. Her du kurên wî Şêx Meşûq tekez kirin ku ser termê rehmetî şopên êşkenceyê xuya dikirin. Piştî vê bûyerê hikûmeta Sûrî sê kes ku yek ji Şamê, yek ji Helebê û yê din ji Hesekê wekî sûckarên kuştina Şêx ser kenalên xwe dan nîşandan û her sê kes îtîraf kirin ku. wan şêx kuştiye lê gelê Kurd ev yek bawer nekir. Careke din cemawerên Kurdistanî li hemû aliyên Kurdistanê daketin qadan û ev şêwaza kirêt a kuştina Şêx Meşûq şermezar kirin. Piştî hewlatiyên Sûrî nûçeya kuştina wî tekez kirin û rabûn ser piyan, hikûmeta Sûrî termê Şêx Meşûq radestî malbata wî kir û bi karwanekî bi heybet li Qamişloyê û bi sirûda Qamişlo vala ye, Şêx Meşûq nexuya ye, ber bi goristana Qidûrbeg ve birin û sipartin axê. Kuştina Şêx Meşûq her di bîrdanka gelê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê de ye û di her bîranîneke wî de gotin, sinc û bawermendiya kurdperwer û xwestekdarê mafên gelê Kurd li Sûriyê Şêx Meşûq têne vejînkirin. Li ser şopa Şêx Seîd Pîran û Seyîd Riza jiyana xwe terxan kir bo doza gel û azadiya wî ji zordestî û bindestiyê. Û mutleqa serkeftin û azadî ji vî miletî re wê ê xelk bixwazê xelk nexwazê.